هجمارek ji Kurdên Ewropa û rûstên xwe li Bruksela paytextê Belçîka li hev kombûn. Bi mebesta xwedî derketin û piştgiriya hêzên leşkeriyên Rojavayê Kurdistanê û dibêjin pêwîst e mafê Kurdan bihêt parastin. بله نها اف خلقاتیه ویدرش بونا مافی گو اوا 14 سالا پا شرکی گلکی گران دجی داعش دانا و بسرکتنا دخوازن گو او دستکتنی وانا گو بلاش نچن او تشتین گو قزنج کرنا حمودی شج دسته وابستین او جی که پروتستیا بیتشتی دکن. Di nava hejmara kesên amadebûyî de dayîk û jinên Kurd û biyanî jî hebûn û banga xwedî derketinê ji hêzên Rojavayê Kurdistanê dikirin. Amaje bi vê kêkirin ku ew şerwan keç û kurên Kurdan e û pêwîst e her Kurdek xwedî li wan derkevin. ضايق ما كردستاني قال لي ما حمو دو يا بقى يا بجاني تجارة ام قبولناك بحقسزي وجنجي وام دبيجن كي حرتم ام دوبانا دني وحرتم ام شب بويس دكي ام يبكن ضايق çünkü ضايق دلي ما شوتي نابا ما شوتي تجارة قلنا هي حقسزي يا بقى يا بجا çünkü ام شورش گري منه Kesatî û hunermendên Kurd jî di nava vê çalakê de cihêxwe girtibûn. Xelîl Sadiqî hunermendek e ji Rojhilatê Kurdistanê û dibêje em wek Kurdistanî li wirin ji bo parastina mafê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê. Emekê Kurdekê Kurdistanê li vir em kom bûyne ji bo piştgiriya hêzên YPJ li Rojavayê Kurdistan bikin. Çûkî wa hêzane rojekê bi hevalbendê xwe Amerîkî ra dijî Daeş şerê Daeşê kirin hemberî hemû cîhanê. Em ji bo piştgiriyê dideyne hêzên YPJ ku sibê rojê di hundirî Sûriyeke azad da cî bigirin û heya em piştgiriya YPJ û YPG dikin. Hêzên YPG û YPJ her du hêzên leşkerî ne ku bi dirêjahiya 14 salan li Rojavayê Kurdistanê erkê parastina Kurdan rakirin ser milê xwe û di şerê li dijî Daişê de bi hizaran endamên wan canê xwe ji dest dan. Kurdistanî û dostên xwe li Bruksela paytextê Belçîka kom bûn. Daxwaz dikin ku fermiyeta hêzên leşkeriyên Rojavayê Kurdistanê YPG YPJ di nava dewleta Sûriyê de bê parastin. Ji ber ku di serdemanekî da li şerê li dijî Daişê hevalbendên koalîsyona navdewletî bûn bi taybetî dewleta Amerîka. Hamîd Mustafa dengê Amerîka, Bruksela paytextê Belçîka.